Dem baş, navêm Lorîn, mamosta dîrok û bore ye. Em ê îro waneke dî ji wanê refê heft bibidnewa, min ji we re şîrove bikin. Ji xwe wana me ya îro ya çara ye ji beşa di dua. Îro wana me ser mezolotîk e. Ji xwe me berî nihakê me her sê serdem me behs kirin, me got civaka xwezayî de sê serdem derketin, serdema paleolîtîk û ya mezolotîk û ya neolotîk. Em ê îro ji xwe me dema çûyî de me gotewa me behsa paleolîtîk kir, îro me behsa mezolotîk bikin. Îro ana me ser mezolotîk e. Ji xwe wateya ji xwe peyva mezolotîk tê wateya ji xwe wateyeke latînî ye em dikarin bêjin peyveke latînî ye efwan. Li vê dirkê em dikarin ji we re bêjin ji xwe mazo mazo tê wateya navîn û lît tê wateya kevin û ji xwe qirta ji xwe îk tê qirtafa ravekê ji xwe ew nakê qirtafa ravekê ye. Li vê dirkê mezolotîk bi hev re ev heme ev peyv heme bi hev re dibe serdema kevirî ya navîn. Em dikarin bêjin ji xwe ev serdem serdema mezolotîk bi serdema qeşayê re ya dawî hate nasîn ew pê re çêbû. Em dikarin bêjin serdema qeşa ya Serdema qeşayê çilo bû, dinya cemidî û weke ku em bêjin germahî û şileyî bi hefsan bû, weke ku em bêjin nûce û xeyirî hinekî, dinya cemidî, erd gelekî qelisî hişk bû, gelek zindî ê ser wê erdê mirin û hinek jê man. Ji xwe em dikarin bêjin vê serdemê de pêşketin ketiye de pêşketin weke ku em bêjin nûbû pirak di derbasbûna ya paleolotîk em ketine ya neolotîk de bû weke pirekê di navbera ya kevin û ya nû de her du bi hevdû ve girêdanek bi ware çêkir. Ji xwe em dikarin bêjin û mezolotîk çi jî kir û serdema ya paleolotîk pêşxistin xistiyê de û bû neolotîk. Yanî bû weke pirakê navbera wanakê de. Li vê dirkê dema berê dema palo serdema paleolotîk me çi got me çi behs kir me got mirov çilo jiyana xwe berdewam dikir di wê demê de jiyana wanakê çilo bû bi rengê kilana wanakê bû hozan bûn ji xwe dema kilan çêbûn ji 20 heta 50 kesî jiyana xwe bi her ve bi hevdû re derbas dikirin. Ji xwe bêjin û baweriya wanakê çilo bû çawa bû zimanê wa çilo bû zimanê wanakê ji xwe axaftin buware nebû gelekî ji ber ku zengelora wanakê baş nebû bû biçûk bû bi rengê qîjmîjê û dengekî bilind û bi îşareta hevdû ji hevdû fêm dikirin vekirina hevdû. Û ji xwe baweriya wan heke çi tiştekî zindî dîtin ser wê erdê ew kilan çi tiştekî zindî dîtin ser wê erdê weke wan heke dîtin û rih tê de heye ji baweriya wan heke wî tiştî dihat û dixistine weke tewtem ji xwe re. Av bane, lawir bane, tavik ba, heyv ba baweriya wî tiştî dihat ji xwe ji kilana em bêjin û bawerî derket. Li vê dirkê tiştekî dî jî çi jî iktîşaf kirin di serdema kevirî ya kevin de em dikarin bêjin inu agir iktîşaf kirin weke ku bêjin agir nas kirin çi kirin ji agir kar tanîn bes ne ew karê wilo inu birêxistinî bes dema ku em ketine mezolotîk de weke ku dibêje serdema mezolotîk çêbû em dikarin bêjin inu pêşxistin xistine serdema kevir de ya kevin û bû ya neolotîkê de. Ji xwe li gelekî me behs kir jî di civaka xwezayî de inu gelek dîroknasan wanakê behs kir inu her yekî li gorî nerîna xwe dîrok pênase dikir û her yekî çima ev navê va serdema lê kirin Ji ber ku ji bo hesaniya têgihiştina wê serdemê dîroknasan ev nav li wanakê kirin xistine sê serdem, serdema kevirî ya kevn û ya nû ya mezolotîk û ya nû ya navîn û ya nû. Temam. Li vê dirkê ji xwe em dikarin me got ew me got nû serdema mezolotîk de pêşxistin çêbû bû weke pirakê di serdema kevir bi ya kevn re û ya nû re. Çawa em dikarin bêjin dema goxtê serdema kevirî ya kevn de Agir iktîşaf kirin, nas kirin bes nizanîbûn gelekî bi rêxistineke wilo baş pêk bênin. Li vê dirkê serdema mezolotîk de agir bêhtir kar anîn çawa bi nebes xwarina xwe pê çêkirin, ji xwe re xistine rûnî ji bo şeva hevdû bibînin weke ku dibêje û dar ji xwe re pê bi agir şewita ji xwe dar şewitandin ji xwe re ji bo xwe pê germ bikin. Û çi jî em dikarin bêjin inu gelekî sûd ji agir girtin, bêhtir pêş xistin agir weke ku dibêje bi kar anîn ji xwe re bi rêxistinî. Li vê dirkê em dikarin bêjin inu ji xwe di serdema mezolotîk de ya navîn yanî em dikarin bêjin inu amûrê wanakê jî pêşketin pê re çêbû amûrê wa û alavê wanakê guher hatine guhertin bêhtir pêşketin guhar çêbû ji ya serdema kevin. Em dikarin bêjin inu weke çi weke çekê wanakê ji hestiya bûn ji kevira bûn ji ji dara bûn ji bo çi bikin çima ev çêdikirin ev çek çêdikirin ji bo xwe biparêzin ji êrîşê derve û ji êrîşî lawira wanakê ê ku dihatina wanakê. Li vê dirkê em dikarin bêjin çi jî inu ji xwe cilê wanakê cilê wana cil û bergê wanakê çi bûn ji çermê lawira bûn ji pirtûkê wanakê bûn hem xwe pê biparêzin ji êrîşî derve û ji êrîşî lawira û hem xwe karîbûn pê germ bikin. Ji xwe hûn dizanin inu çermê lawira gelekî stûr in yek dikarê xwe pê germ bike. Ji ber wilo di vê dema ser mezolotîk de çekê xwe gelekî ji çekê weke ku bêjin inu ji çermê lawira kar tanî ji xwe re. Behsa çi jî bikin em dikarin li vê dirkê em bêjin inu serdema mezolotîk çi jî kir weke ku bêjin inu temhîd bû ji destpêka derketina çandiniyê û ya ji xwe kedîkirina lawira wan ekê weke ku bêjin inu bû pirak di navbera serdema kevin de û ya nû de. Hiş digo pêşxistin pê pêre çêbibê. Ji xwe serdema nû weke ku bêjin nû hiş digo wextê dema ku serdemeke nû çêbû pêşxistin pêr çêbû em çi bêjin nû ji xwe serdema neolotîk ya gelekî nû ew nakê pêşxistin em dikarin bêjin nû bandora xwe gelekî li dinyayê hemikî kir li cîhanê hemikî kir ser wê erdê tevahî bû weke şoreşekê Gelekî pêşxistin çêbû ji wa her du serdemê dînakê û ewnakê gelekî bi rengekî bêhtir ji bo mirov xwe biparêzê û xwe têr bikê û xwe zêde bikê. Ji xwe di serdema neolotîkê de jî em dikarin çi jî bêjin em bêjin inu hilbirîn zêde bûn cihê wanakê weke ku bêjin xwecihî çêbû bêhtir kedî weke ku bêjin avakirina gunda çêbû dema avakirina gunda ji xwe çêbû. Bêhtir mirov karîbû jiyana xwe bi hesan derbas bike û malbat çêbûn dema wextê kilana wanakê de ti kes hevdû nas nedikir yanî bes di nav hev de jiyana xwe derbas dikirin û hew yanî ji 20 heta 50 nefsî di nav hev de jiyana xwe bi hevdû re berdewam dikirin bes dema newlotîkê de weke ku bêjin inu malbat derket ku zarokê wanakê dê û bavê xwe nas kirin. Di nav gunda de wextê gund diçêkirin xwe bêhtir jiyana we hesan bû û xwe biparêzin ji êrişî derve ew ji êrişê la êrişî kirina lawira wanakê li vî awayî em dikarin bêjin û serdema neolotîk weke şoreşeke şoreşeke ser rêyê cîhanê çêbû şoreşeke gelekî baş bû ji xwe em bêjin ji xwe em dikarin bêjin inu pêvejoyekê kete pêvejoyeke dî de ji xwe em bêjin inu mezolotîk ji pêvejoyekê kete pêvejoyeke dî de ji pêvejoya ya kevin kete ya nû de û em dikarin talî jî bêjin berî gomana xwe bi dawî bikin ji xwe em dikarin bêjin inu ev serdema mezolotîk weke ku em bêjin pêşxistin xiste serdema ya kevirî kevin de û hişt ku bibe serdema kevirî ya nû. Ji xwe her sê serdem em bêjin erê dûv hev bûn bes her sê jî serdemê kevirî ê kevin in. Li vê dirkê em dikarin bêjin unwana me bi dawî bû û min hakê me çin pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsê nirxandinê çi dibêjin? Dibê mezolotîk serdema kevirî ya navîn e. Çend hezar sal doman dewam kiriye. Em dikarin bêjin wextê em bêjin inu ji 20 heta 12 hezar sal berî zayînê berdewam kiriye mana tu 8000 sal dewam kiriye. Îzen çareserkirinayê çi ye? Çiqas sîmaye bi 8000 sal dewamandiye. Ev cewaba wênakê ye. Pirsa diduwa dibêje peyva mezol tê çi wateyê? Ji xwe me gotewa me got peyva mazo ji xwe peyveke latînî ye. Em dikarin bêjin mazo tê wateya navîn, lît tê wateya kevir, îk tê qertafa ravekê ji xwe. Ev nakê ya diduwa ye me ev jî çareser kir. Ya sisiya dibêje dibê mezolotîk çawa tê nasîn. Ji xwe me got me got çawa tê nasîn di ser ev serdem weke serdema qeşayê ya dawî ji xwe tê nasîn. Li vê dirkê em dikarin ji we re bêjin inu wana me bi dawî bû hûn bimînin di kêf û xweşiyê de û bi xatirê we.